Heta nûke sê geret me derçûn ev der ev derçûtinê neşûne bi xwe karekin heta neşûne xwe bexşî xwe teqdîmê bikin ji ber nebûna nasnavê. Vî heft sala de me berdewam pêkole dikin ku nasnaveke guncayî bi me bidanin belê kesê dîf me nehatiye hewara me nehat ku nasnavekî me bidanin. Heta çendîn cara her wisa me xwepêşandana kirî û me kitêbê digihandî me xwe gihandiye perlemanê û her wisa layenên peywendîdar ve belê bi me çi bi nasnaveke guncayî nedane. Piştî piştî hingê bîstî 12 2018 kitêbek ji li Encûmenê Wezîran ve hatiye derê û me nasnavekê danayî belê çi nasnavê danayî yarîdeder. Û nasnavê yarîder ji no bo wan hatiye em êkcar qebûl nakin û noka îmtîhanê di nîva salê ne kes ji me daxilî jûra îmtîhanê nabêt û em îmtîhanê nakin eger riyase sifirê bidet ya fesil bêt. Taleba derece tarî ne û mafê me hemiya winda bûye. Çunkî muedel 94.8 nûkelê pizîşkî giştî qebûl bûye û yê min 95 e. 95.8 jî dibe muawin tabîb, muawinê biyolojî wan. Ca ev tiştî ne meqbûl e. Me divêt me ji me hedî û me ji musaedî xelas kirin. Em bûne musaed yanî çawa meqûl e muedel 95 95.8 95.6 bibe musaed. Ev ne meqbûl e. Demê em hatine wergirtin vê kulîjê. Me teahid nivîsîbûn em daxwaz nekein em dixtor bîn. Belê pa em vê çendê jî em daxwazna em razî nînin em bihêne hesabkirin wek kulî wek qutabiyê mehedê wek êkê meedel 60 yan hefteyînan. Em razî nînin. Me zehmeta birî em nimrêt me bilind in, nimrêt me 95 in, 94 in. Ew navê nûke hatî ew nebû ew pêşniyara me nebû. Pêşniyara me tiştekî cawaz bû, cuda bû. Bes li wezaretê ev tiştê yanî hate kirin piştî teban wan lîjneke hay taybet van vîdya. Bes em we'dî dideyn teban û jivanekî wergirtî serokê zankoyê li gel serokê dîwanê li wezaretê ku ragirê we li wêrê gel amade bît û kombînek bên derbarê vê kêşeyên dibêjin arêşê û înşallah dê çareser keyin demekî nêzîk.